Şengê û Pengê. Hebû tune bû. Bizinek û du karikên wê hebûn. Rojekê bizin ji karikên xwe re dibêje, Ez diherim derve biçêrim, bila şîr têkeve guhanên min û hûn jî karibin têr guhanên min bimijin. Lê heta ku ez werim derî ji kesî re venekin. Dema ku ez vegerîm ez dê ji we re vê stranê bibêjim. Şenga min, penga min, bêya ve çiya zozanan, xwarina pelên zimanan, şîr ketiye guhanan, zû kin, lez kin werin danan. Piştê ku min ev stran ji we re got, wê demê hûn di derî vekin, baş e? Baş e dayê, bizin diçe, gurekî bi dizî guhdariya wan dikir. Gur tê û li derê dixe, şeng û pengê dibêjin ew kî ye? Gur dibêje ez im ez, dêya we me. Na, tu ne dêya me ye, dengê dêya me ne wiha ye. Ji xwe tu strana dêya me jî nizanî. Roja din gur baş guhdariya wan dike. Piştê ku bizin diçe çêreyê, gur tê û li derê dixe û şengê pengê ew kî ye? Gur dengê xwe zirav dike û dest bi stranê dike. Şenga min, penga min, bêya we çiya zozanan, xwerina pelên kizwanan, şîr ketiye guhanan, zû kin lez kin werin danan. Şeng û pengê bawer dikin ku ew dêya wan e. Derî ve dikin ku wey ew çi ye? Ev gur e. Gur wan dibe û diçe. Dibe êvar. Bizin ji çêreyê tê malê ku çi bibîne. Mala wê giş tevlî hebûye û şeng û pengê jî xuya nakin. Bizin digirî û dibêje, Şenga min, penga min hûn li ku ne? Lê tu deng ji derekî nayê. Bizin difikire û dibêje, Hebe nebe ew karê gur e. Bizin yekser diçe ser xaniyê gur û tepere pê dike. Gur dibêje, Ew kî ye li ser xaniyê min tepere pê dike? Firaq û kewçeyên min tije toz dike. Jina min hewîr dike. Bizin dibêje, Ez im ez, bizina zêrîn, kî biriye şenga min, kî biriye penga min, were qal û cenga min. Gur dibêje, Min biriye şenga te, min biriye penga te, ez têm qal û cenga te. Gur û bizin li rasta mala gur dest pê şer dikin. Êrîşî hev dikin. Bizin bi ser dikeve. Dawiyê bizin diçe Şengû Pengê ji destê gur rizgar dike. Şengû Pengê diçin hem bêzadiya xwe. Bizin wan maçê dike û bi hev re diçin mala xwe. Çîroka min çi diyaran, rehmet li dê û bavê guhdaran. Oley!